Her yek ji welatê Tirkiye û Amerîkayê cîbicîkirina rêkeftina xwe derbarê bajarê Minbicê û neqşerêya wê berdewam dikin ku li gorî rêkeftinê divê çekdarên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve ji Minbicê derkevin, dewriyeyên hevbeş Amerîkî-Tirkî derbasî Minbicê bibin, bajar ji aliyê encûmeneke xwecihî ji xelkên bajêr were birêvebirin. Her du artêşên Tirkiye û Amerîka rahînanên leşkerî bi armanca karanîna dewriyeyên hevbeş li Minbicê berdewam dikin. Artêşa Tirkiyê li ser rûpela xwe ya taybet di torên civakî de wêneyên rahînanên hevbeş yên Tirkî-Amerîkî belav kirin. Tekez kir ku ew rahînan bi armanca karanîna dewriyeyên hevbeş li Minbicê wekû ji bo paşerojê jê re hatiye pîlankirin berdewam dikin. Di heman mijarê de Ednan Ebû Fêsal Serokê Encûmena Leşkerî ya ser bi çekdarên Mertala Feratê ve ji rojnameya Yenî Şefeq ya Tirkî re ragihand ku hêzên Tirkiyê li gel hêzên çekdar yên Mertala Feratê di heft xalan de li Minbicê ketine rewşa amadebaşiyê de. Ebû Fêsal serbar kir ku bêtirî 20,000 çekdar amade ne rûbirûbûna çekdarên YPG'ê bikin li Minbicê. Di meha Hezêrana borî de Serokatiya Erkana Tirkiyê jî ragihandibû ku artêşên her du welatên Tirkiye û Amerîka dest bi dewriyeyên hevbeş li ser dirêjahiya devera proseya Mertala Feratê li gundewarê bakurê Helebê û Minbicê dest pê kirine. Rêkeftina nexşerêya Minbicê, derketina çekdarên YPG'ê yên ser bi PYD'ê ve ji Minbicê û derbasbûna dewriyeyên hevbeş Amerîkî Tirkî bo Minbicê û radestkirina bajêr ji xelkên wê re, diriya encûmeneke xwecihî ji xelkên bajêr ku ji aliyê wan ve bajar were birêvebirin di bin serpiriştiya Tirkiye û Amerîkayê de.